یک ji destkeftiyên kedajin di nava qada şoreşa Rojava de gundê Jinwar e. Gundê Jinwar li Rojavayê navçeya derbêsiyê ya girêdayî kantona Hesekê li Bakurê Sûriyayê dikeve. Di dihê adara sala 2017 de kevirê destpêkê ya warê jinan hate danîn û di 25 mijdara 2018 de gund di deriyê xwe ji jinan re vekir. Çawa ku şoreşa Rojava wek şoreşa jin hate pênasekirin û ji giştî cîhanê re bû mînakek, îro jî gundê Jinwar ji bo giştî jinên cîhanê mînak e. Di cîhanê de her çiqas gundê yekemîn yê jinan li Afriqayê hatibe avakirin jî di rojhilata navîn de gundê yekemîn bi destê jin kedajin di Rojavayê Kurdistanê de bi navê Jinwar hate avakirin. Di gundê Jinwar de akademî, nexweşxane, firoşgeh, şîfajin, werşeyên dirûtinê û dibistan hene. Heman demê jî parestin, rêxistinkirin û perwerde di her kêliyê jiyanê de esas têgirtin. Wek Star FM meserdana gundê Jinwar kir li ser giringiya roja 25 mijdarê û gundê Jinwar rêveberiya gundê Jinwar di Cila Mihemed ji me re axivî û got. Ke daxwe bi destê xwe em ji xwe xidra diçênin. Me hemû bi hev re yanî weke xweha çand û me bi hev re xwar. û firina me jî em lanê xwe her sê çar roja çê dikin. Ew jî ji bo gunda, ji bo dayika ye. û pas heye em dîsa bi hev re yanî kes nabêje û çima ew nayê yan ew nayê em hemû bi hev re diçin. Karê xwe dikin û mirîşkê xwe jî û herek li pêşiya mala xwe jî xidrayê xwe çandine. û karê desta heye yanî çi ew bibe yanî her feyda wê her ewayê ji dayika re. Dimiya me jî zimanê erebî û kurmancî yê got nizan bin Kurdî jî distênin û hûn ji bo perwerdayê em perwerda jî distên. Odê ez dixwazim bêjim ino yê got zilmê de bê tehdê de bê werê vê dê wê pir rehet bê pir mebsût bê. û ez bawerim jî yanî gelek jin got yanî nêrîna we hebe hal û ser gund got ino em çawa jiyan dikin em çilo xwe virê ve bin wê hatibe. Gundê Jinwar bûye warê giştî yê jinan û modêla biçûk ya sîstema netewa demokratîk. Hevjînên şehîdê şoreşê, jinên rastî tundiyê tên û heman demê de jinên nikarin xwe di nava civak û malbatê de rehet pênasî bikin jî tên gundê Jinwar û kesayeta xwe xurt dikin. Ciwanên ku di gundê Jinwar de tevlî perwerdeya jinolojî bûne, nerînên xwe bi me re parve kirin. Navê min Xalîde ye. Ez tevlî gundê Jinwar bûme ji bo perwerda jilolojî û em gelkî kêf xweşin pê û yanî gundekî pir xweş e bi komîna wê bi danûstandina wê bi her tiştî bi xwezayî pir xweş e yanî em gelkî kêf xweşin. Navê min Serdar e, matin gundê Jinwar ji bo perwerda jînolojî ya ciwan e. Bi rastî perwerda me xweş derbas dibe, îro sêrom tê derbas dibin. Ji bo gundê Jinwar jî yanî gelek jin tê jiyan dikin. Hêza wan, rêxistina wan pir xweş e, pir rêzgirnê şedur jî digirin. Ji bo xwezayê wê jî pir xweş e. Gundê Jinwar xemla jin û xweşikbûna jiyana bi keda jina hatiye çêkirin. Di nava Jinwar de her der xweza ye. Mirov dikare bêjî bihuşta jinan ya li ser rûyê erdê ye. Xemla vê bihuştê li ber deryayê her maleke gundê Jinwar xuya dike. Wek rêber Apo gotî, ev 100 sal, 100 sala şoreş û vîna jinê ye.